پشتی کد برنامه که ده تلویزیون که ترکیه ده جنه که کرد را هات گوتن که ام به کردی نزانن به ترکی باخفه و به ترکیه که باش باخفه اف در کمارا ترکیه هات بو گوتن اوش برنامه هات بو کد کرن درا گشتی یا ترکیه و با کرده برتکین برفره هات بو نشاندان و او هلوست هات بو şermezar کرن. Kesinlikle olmaz. Halayla bir konuşun. Doğru düzgün Türkçe konuşsun. Hepimiz anlayacağız. Burası Türkiye Cumhuriyeti yani. O diye bilmiyoruz ki biz. Revebrin partiyen siyasici helvesten lediji Kürdi metrsidar dest nişan kirin u balekşandın ku Kürdi şirike hemû rezdari u mafu azadiyen le Türkiye'ye ne. Serokê Partiya İYİ Diyarbekirê vecê Ensarî oğlu balekşand ku Kürdi zimanê Kürda û vî welata jî yê hemû PKK'ya ne. Ensarî oğlu balekşand kuş bo penaber û PKK'yên cuda li gelek ciyan wergervan tên peywerdar kirin. Lê şerme ku hêj li hember Kurdî helwestên wiha tên nîşandan. Ötekileştirme gibi bir gayretimiz olmadığı gibi tamamen bununla... Divê em ji bo çandeke bi reng û fikrên cuda hewla pêkvejiyanê bidin. Ne ku zimanên cuda girtinê û beşekê civakê piçûkkirinê helwesta nîşan bidin. Ez bi xwe jî Kurdim û hem welatiyekê Tirkiyeyê me. Vî welatî welatê min e jî. Mesele Dîdem Arslan em jî êşandin. Yanî bernameyeke wisa de ku ji hemû pêkhateyên civakê re vekiriye û li dijî Kurdan helwest tê danîn. Helbet ev tiştekî ku bêxebûlkirin nîne. Kurd û Tirkan bi hev re ev welat damezrandine û divê baweke wek hev jî lê bijîn. Li gel partiyên siyasî saziyên sivîl û pişeyî û welatiyan jî li ser medya civakî û daxuyaniyên nivîskî helwesta Dîdem Yılmaz Arslan û helwestên li dijî Kurdî şermezar kirin. Baroya wanê jî bi sedema ku helwesta Dîdem Yılmaz Arslan qesta cudagirtin û aramiya pêkvejiyana civakê dike, serî li dozgeriya komarî da ku Lêpirsîn Bey dest pê kirin. Öncelikle Türkiye'de bu demokratik zemini inşa etmeliyiz. Serokê Partiya Demokrasî û Pêşteçûnê Devayê Diyarbekirê Cihan Ölsen jî balekşand ku helwestên li dijî Kurdî hişmendiya xwe ji kodên înkarkirina Kurd û Kurdî distîne ku dewleta Tirkiyeyê li ser hatiye ava kirin. Loma jî divê çandeka demokratîk bê çandin û hemû mafên Kurdî jî di destûra bingehîn de bên garantî kirin. Didem Arslan meselesi hakikaten de bir prototip yani. Meseleya Dîdem Arslan di rastî de xwederkirina hişmendiya li dijî Kurdî ye. Ji ber ku dewlet li ser wê bingehê hatiye damezrandin û desthilatdariyan jî wê berdewam kiriye. Loma jî helwestên wiha ji derveyê rastiya civakî her berdewam dimînin. Divê ew çanda cudagirtinê dike û dûbendiyan peyda dike bêguhartin û bi taybet mafên rewayên zimanê Kurdî ku bi dehan milyon welatiyên Kurd pê de axivin divê di destûra bingehîn de bê garantî kirin. Divê çawa ku îro Kurd bi Tirkî dizanin, Tirk jî fêrbûyîna Kurdî bo xwe bikin armanc. Serokê Partiya Desthilatdariya Tirkiyeyê Partiya Dad û Geşepêdanê AK Partiyê Diyarbekirê Mehmet Şerîf Aydin jî ji bo Kurdistan 24 ra gihand ku di serdemeke ku Serokkomarê Tirkiyeyê li Diyarbekirê bi Kurdî axifiye de helwestên wiha wan jî matmayî kiriye û biyeciyê nîgeraniyê. Aydin anî ziman ku AK Partî li gel ku xwedî li Kurdî derdikeve, Dîdem Yılmaz Arslan bi vî rengî hedê xwe derbas kiriye. Lê ew ê jî bêtir hewla bidin ku helwestên wiha dubare nebin. Sıddık Eren, Kürdistan 24, Diyarbakır.